Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema we xweş be. Ez Buşra Hamid bi we re me di xelekek nû de ji goşeya zanyariyên veşartî. Guhdarên hêja em ê di vê xelekê de li gundê Robarya da em çîroka kevrê bûk û zava bizanin û niha kesek me re ye ji gundê Robarya ê wî çîrokê ji me re bêjî. Dema te xweş be. Sax be, xêr û selamet, ya te xweştir e. Tu dikarî ji guhdarên Hêvî FM re xwe bide naskirin? Ez Hemedê Hecî Miradim, Robarya, gundê Robarya. Navê leqeba min Ejder Robarî ya. Belê tu dikarî çîroka kevirên bûk û zava ji me re bêjî? Ez karim bêjim, ez ê niha bêjim. Çîroka kevirê bûk û zavê li vê dê bajarek hebû, navê bajêr Xusrewan bû. Navê melkê tê de Xusrewîs bû. Sê kurê Xusrewîs hebûn. Ev vedigerê ser çi demê? Berî teqrîben berî 3000 sala. Berî 3000 sala. Ew kem li niha bajar winda bûwa. Bes esera wî dixuyê, esera bajêr dixuyê, lê niha bajar winda bûwa. Navê bajêr çîn niha dibêjin Qula Elo. Niha jî hê ez neviyê wî Xusrewîsî, neviyê wî Xusrewîsî hê Elo hebû, neviyê wî bû. Bice çêroka Elo jî heya. Ev beriya 3000 sal. Bêjê sê kurê melik hebûn. Her sê kurik rabû sibî siwar bûn çûne nêçîrî. Berê xwe dana deştê, berê xwe dana Cizîra Bota çûne nêçîrî. Li vê dê xezalek bi rê de kuştin. Xezalek bi rê de kuştin hatina ser kaniya Qesara. Kaniya Qesara manayê miho qistê dikê. Ne ser kaniyê birek keçik Sê keçê mîrê Bota hekê mîr bû, heka melik bû, heka çi bû. Sê keçê wî jî di nav wa keçika de bûn. Malûm kifş bûn. Ev jî keçik tev de hatibûne seyranê. Li vê de ev her sê xortê henê li wa bûne mêhvan. Piştî li wa bûne mêhvan ev xizala henê ji xwe re kelandin tev de kirine firavîn. Piştî kirine firavîn û firavîna xwe xwarin û Rabû xatir ji hevdu xwestin û kêfxweşî lev dan û nîşanê xwe jî bi hevdu dan. Nîşanê xwe jî bi hevdu dan, rabû vegeran. Vegerana malê dêke wa hebû, diya wa gote wa got kurê min ka we we tu nêçîr nanî, ka nêçîra wa? Goya dê bi Xwedê me sê xezalê kedî girtin lê wela me bi xwe re nanî. We vir de wê de rabû got kurê min hûn çima hûn xemgîn in? Got Xwedê hal û hewalê me ev in. Piştî wilo rabû ciya wa gote bavê wa. Gote bavê wa rabû bavê wa rêkira pey wezîr. Wezîr û çendek li hevdu siwar bûn berê xwe dane Cizîra Bota rabû ji mîrê Bota heka ji melkê Bota çûn her sê keçik ji kurê xwe re xwestin. Ji kurê Xusrewîs re yê melkê Xusrewanê. Rabû her sê keçik xwestin û piştî heka heyvekê di heyva çûne berbûdî. Berbûdî yanî berî berî bûkê diçin. Êvara berî bûkê diçine berbûdî. Nihdeh zilam çûne berbûdî û heka pîrek û tev de pîrek û zilam. Nihdehek tev de nihdehek. Şîva xwe jî bi xwe re birin. Şîva adeten berbûdî şîva xwe jî bi xwe re dibine mala bûkê. Li vê dê rabû axir şîva xwe xwe sibî bûka xwe xemilandin û siwar kirin û bi siwarî hatin. Hatine heta nîvê rê li vê dê xêl heya. Adeten adetê berê heta niha jî xêl diçê pêşiya bûkê. Li nîvê rê gihane wa. Xêl çû li nîvê rê gihana bûk û zavê. Zava jî her sê zava jî bi wan re çûne xêl. Piştî çûne xêl hatine serê milî. Hinek muxlacî qata terî xwe tijin wê xwe kirine ber milê de. Xwe kirine ber milê naxwîn. Heta dane serê milê. Piştî dane serê milê û heka bi şûre biçin ketine nav wa de. Ketine nav wa de hemû kuştin. Hineka baz hinek filitîn lê teqrîben sêr bê wa kuştin. Kuştin û ev kurê biçûk tev li bûka xwe ve pîreka xwe filitî. Yek jê filitî. Kurê biçûk filitî û heta niha hê ew kurê neviyê wî bêjnê Qula Elo. Hê neviyê wî ew mabû. Piştre rabû wextê ku ew filitî. Qula Elo niha jî heye. Niha Çima navê Qula Elo? Ew ew piştre xirab bû, bajar xirab bû. Heta wî melikî zêr çêdikirin. Rabû li vê dê evî melikî rabû çi kir? Rabû ev kevir anîn û kirina timsal û kirina weke dana pey hevdû weke xêl. Xêl çêkirin. Ku ev qene winda nebê, ev xêlê kurê min, va kurê min qene winda ji bo winda nebê. Rabû kir kevir kirine xêl û xêlê bû ku zavê, bêje heta niha ji wî wextî heta niha li pey hevdû. Dibêjin xêlê bû ku zavê. Xêlê bû ku zavê. Û kevir li pey hev in û rêz in û wilo li pey hev miho zanê teqrîben beriya 3000 sal a. Esera bajêr niha hê miho zanê kevir banîn şûnwar xwarin nêzîkî du kîlometr. Du kîlometr tê hene yanî dûrî. Yani Tê hene tê nîne. Şînwarin kes lê nepirsîne. Yani wek behsat ew tiştine li hatine lê nekirin. Xwedê kesî ne kesî lê nepirsiya. No. Kesî lê nepirsiya bes hema ha niha jî hê esera wê heya, esera wî bajarê heya û hê jî hê em dibêjin qula elo hê jî wilo weke qulekê ya. Hê jî wilo. Ekîl şikefta ketiye heripiye ka şikefta heripiye xanîna heripîne hemû xira bûne. Belê em gelekî spasiyê te dikin ji bo va zanyariya. Sax bê xêr silamet ser çava ehle û sehla xêr silamet hatî. Ser çava hat. Spas ji bo te. Xêr silamet. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji goşeya zanyariyên veşartî ta xelekek dî hîn bimîn di xêr û xweşiyê de.